Hebû tu nebû, rojek ji rojan, carek ji caran. Li velatekî xortek hebû, navê wî Luqman bû. Luqman û dayîka xwe li maleke biçûk dijiyan. Ji bo ku debara xwe bikin, Luqman û hevalên xwe diçûn daristanê, êzing berhev dikirin û difirotin. Rojekê li nav daristanê dimeşiyan. Pir çûn, hindik çûn û rastî bîrekî hatin. Luqman û hevalên xwe bi kelecanekî mezin çûn ber bîrê. Li derdora bîrê nihêrîn, lê tiştek nedîtin. Luqman got ka hûn sebir bikin, ez ê dakevim bine bîrê. Dît ku bine bîrê tuje hingiv e. Hevalên jê re satilek şandin xwarê. Luqman satil bi satil hingiv şande jorê û hevalên wî jî hingiv kişandin. Hevalên Luqman ji ber kêfxweşiyê Luqman di bîrê de ji bîr kirin û çûn. Luqman pa pa û pa, lê ti deng ji hevalên wî nehat. Luqman kire qîrînî û got hevalno hawar hawar hawar. Ve ez ji bîr kirim, ka min ji bîrê derxînin. Lê ti kesî dengê wî nebihîst. Îdî bû êvar, bine bîrê jî bû tik û tarî. Îdî Luqman hevil da ku çareyekî ji xwe re bibîne. Li dor xwe nihêrî, dît ku ji wê de di qulikekî şewqa ronahiyê tê. Luqman bi saetan ber bi wî alîye ve kola. Daviya davî gihîşte ronahiyê. Dît ku her der tuje çûloye. Daran fêkî dane, gulîlîkên reng û reng webûne û ev der wekî bihûş tê ye. Luqman meraq dike û ber bi aliyê gulîlkan dimeşe. Kêfa wî tê, îdî tirsa bîra tarî ji xwe bîr dike. Lê bi car ve bi dengekî vediciniqe. Berê xwe dide wî alî û dibine ku mehrekî pir ecêb li ser textekî zêrîne. Wekî siltanan, an jî wekî şahînşahan rûniştiye. Serê mar, serê jinekî ye û rûyê wê pir xweşik e. Rûyê wê wekî şehbanuyan e. Meriv çi qas pesnê wî rûyê bide, ew qas kêm dimîne. Lê binê wî mehrekî pir mezin û birqoq û çeleng e. Pûlên li ser mer weke zêran dibiriqin. Luqman di hundirê xwe de dibêje, sedî sed ew mer şahê meran e. Luqman li ber wê dîmena ecêb matmayî dimîne û hinekî jî ditirse. Bê hemdê xwe pêlî qirşekî dike û şahmeran wî dibîne. Luqman dibize û hevil dide ku bireve. Lê şahmeran dibêje, Luqmanê delal, were ba min netirse, ez tiştekî bi te nakim. Bavê te dostê min bû, were ser sifre, em bi hev re xwarinê bixin. Luqman dinêre ku ciyekî ku bireve û xwelê veşêrîne nîne û şahmeran jî ziman şêrîn û nazik e. Neçar dimîne û diçe cem şahmeran. Ew pir birçîye jî, sifreya şahmeran bi xwarinên cûr bi cûr û xweşik xemilandiye. Luqman tê li ser sifreya şahmeran rûdine. Ew bi hev re xwarinê dixwin. Şahmeran bi xêrhatina wî dike. Jê re behsa hevaltiya xwe û bavê Luqman dike. Bi saetan ji xwe re sohbetê dikin. Şahmeran jê re çîrokan dibêje. Çîrokên şahmeranê pir li xewşiya Luqman diçe. Luqman di nav çîrok û efsaneyên şahmeranê yên ku vî di emrê xwe de qet nebihîstî wenda dibe. Roj li ser hev derbas dibin. Êdî dibe çil rojên ku
Lokman li ba Şahmeranê ye. û ev îdî li xwe mikûr tê û dibêje dayîka mina belengaz û pîr niha çi dike gelo? Niha ev jî kerba min behecî ye. Lokman diçe baş ji Şahmeranê û dibêje min bêriya dayîka xwe kiriye. Biya min tu kesên wî nînin. Ez îdîn dixwazim herim ba dayîka xwe. Şahmeran ditirse naxwaze ku Lokman here. Ev jî hevaltiya Lokman pir hez dike û li aliyê din jî ditirse ku Lokman here ciyê wê ji xelkê re bibêje. Lê Şahmeran naxwaze dilê Lokman bihêle û dibêje temam. Here, lê divê tu ji ti kesî re ciyê min nebêjî. Ku tu bibêjî dibe ku tiştên pir xirab biqewibin. Lokman dibêje sos şahamaran tu qet nekexem ez ê ji ti kesî re nebêjim. Şahmeran dibêje başê Lokmano ez bi te baverim de here. Axira te ya xeyrê be. Şahmeran alîkariya Lokman dike û wî bi hêsanî dişîne badiya wî. Roj li pey rojan dibûrin û rojekî mîrê bajar nexweş dikeve. Bank li tevahiya bijîşk û zanayên welat tê kirin ku dermanek ji mîr re were dîtin. Lê ti kes nikare ji mîr re dermanekî peyda bike. Daviya daviyê zanayekî kal ji mîr re dibêje. Mîrê min tekane dermanên nexweşîna te pûlên Şahmeranê ne. Eger em bikaribin pûleke wê peyda bikin tu yê tavilê pê baş bibî. Mîr hêrs dibe û dibêje xey tu henekê xwe bi min dikî ma ti kes ciyê Şahmeran dizane? Zanê jî dibêje ku kî çû be ba Şahmeranê canê wî pûlpûlî dibe û dibiriqe. Lazim e em vî kesî bibînin. Mîr dibêje ka em çawa vî kesî bibînin? Zana dibêje hefteyekê avê li ser tevahiya şeniyê xwe bibêre. Bila ti kes nekaribe xwe bişo. Piştî hefteyekê bank bike û bêje bila herkes were xwe li hemama bajêr bişo. Ku xelk hat û herkesî xwe di hemamê de şuşt, em ê kesê ku canê xwe pûlpûlî bûyî bibînin. Mîr bi gotina vî zanayê dike. Pêşî avê li ser bajêr dibêre. Piştî hefteyekî bank li şeniyê bajêr dike. Xelk tev diçe hemamên bajêr. Lokman jî diçe. Lê haya wî ji dek û dolabê mîr nîne. Lokman dest bi xweşiştinê dike. Çawa ku av digihê canê wî pûlpûlî dibe. Notirvanên mîr wî dibînin. Xeberê didine mîr. Lê mîr dibêje tiştekî bi wî nekin û wî bişopînin. Çend rojan şîn ve Lokman pir bêriya Şahmeran dike û dibêje ka ez herim seriyekî li Şahmeranê bixim. Radibe bi rê dikeve. Mîr û leşkerên wî jî li dû wî ne. Lokman dikeve bîrê û diçe ba Şahmeranê. Şahmeran pêşwaziya Lokman dike. Lê ji nişkan ve leşkerên mîr dora Lokman û Şahmeranê dikirin. Lokman pir berdikeve û şerm dike. Dibêje Şahmeranê min ji ti kesî re ti tiş negot. Min bibore, min nedizanî. Mîr dibêje Şahmeran bi ber xwe nede. Tu îdî nikarî bi ti deran we birêvî. Dermanê nexweşiya min tu yî. Şahmeran dinêre rewş xerab e û ev nikare bireve. Dibêje temam, ez ê bi were werim. Lê ez ê tiştekî bêjim. Ka bala xwe bidine min. Kî ji rûyê min pûlekî bigire ev ê baş bibe û hînê sir û efsûnan bibe. Kî jî pişta min pûlekî bigire ev ê bibe xwediyê zêr û xwezîr neyan. Lê
ki ji serê min pûlekî bigire ev har û dîn bibe. Mîr dixwaze bi lezgînê dîsa baş bibe û ji rûyê Şahmeranê pûlekî digire. Leşker jî dixwazin demildest, zengîn û dewlemend bibin. Ew jî ji piştî Şahmeranê pûlin nêwer digerînin û ew tev di cih de dikevin xewekî giran. Dikevin nav xewine reşkin nedîtî. Wan nedizanî ku Şahmeranê çi anîye serê wan. Loqman jî ji kerba tiştê qewimî dixwaze har û dîn bibe. Û wê bûyera ku ji rûyê wî de hatî serê, Şahmeranê ji bîr dike û ew jî ji serê Şahmeranê pûlekî werdigire. Şahmeran li hundirê çavên Loqman dinêre û dibêje: Xeman nexwe, tu xortekî pir baş î. Şahmeran xêtir ji Loqman dixwaze û berê xwe dide welatîne din û direve. Xwe xelas dike. Piştî ku Şahmeran diçe, pûla Şahmeranê bandora xwe li ser Loqman jî diyar dike. Loqman hînî sir û efsûnan dibe. Dibe zana û bijîşkekî pir navdar. Ji wê rojê şin ve navê Loqman dibe Loqmanê Hekîm. Çîroka min li vir qediya, rehmet dê bav û guhdaran. Çîrok gelerî berhevkirin û nivîsandin Cejna Sezgin, sererastkirin Mustafa Yeşil.